Hevalê têjahîn xêr bên serçava biborin wellahî şaşiyek çêbû em ji layfî derketîn daxwaza lêborînê dikem. Hûn hemî bi xêr bên serçava. Ev rûke babetê me wekî wekî hindek hevalê te hîn dibêjin ka kî vî babet çi ye bi rastî jî babet yanî eger mirov dijî hikmetê an jî dijî van diz û gendela bax bît ma dê babet çi bît? Babetî aşkera ye. Babetê çalakvana rexne rexne ne li vê desthilata diz û gendel. Ne tiştekê dî. Ne kêm û ne zêdetir. Hûn hemî bi xêr bên ser çavêt min. Min nevêt ez navê kesekê bêjim da ku ez kesekê dî jî ji bîr nekem. Ez dibêjim hewe hemiya hûn bi xêr bên ser çava. Û dê di xizmet da bîm bawer bike min vê heyama çoyî da demekê dirêj bû min live venekirîn ez hindekî nexweş bûm û ji ber egerê wê nexweşiyê ez neşiyam bê me di xizmeta hewayê di hêja da belê di van rojê di bê da di tolê di wan rojê çoyî vekeyn û gelek babet Me yê dinivîsîn û gelek babet yê li dev me heyn û rojane jî ev hikmeta diz û gendel û zalim ya ya sax bît li wê dirkê babet her rûyê diheyn. Çunkî hema her tiştekî tu li ser vê hikmeta diz û gendel bax bî û bêjî hema ji bejn û valê wa têt. Ez dê deqîqekê du deqîqa eger ji destîriya heweyên hêja bît em dê xwegirîn heta hevalêt me Rêjeyeka baş daxilî koçkê bît an jî daxilî dîwana heweyên hêja bît, paşî dê bo hewe li ser babetî axivîn û çend xalekên gelekî giring me yê destnîşan kirîn ku ez pêşkêşî heweyên hêja bikem û xaleka geleka giring jî ew e jê ji ji çaksaziyê Mesrûr Barzanî ew çaksaziyên ku ew Xelkî pê dixapînît, ew çaksaziyên ku ew bi xwe hez diket çaksazî bin, ew çaksaziyêt wî divêtin li ser hisêba miletî çaksaziya biket, ne li ser hisêba ya ya diz û gendela. Bi rastî jî ev karê henê naête qebîlkirin. Û yanî ev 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 rexnên me divêt an jî em bigirîn an me divêt bigirîn bi bi şêwazekî tendurist bigehînîn da ku ew bizanin ev diz û gendel ev desthilata diz û gendel bizanîtin ku em dizanîn ew bi çi şêwazey yê diziya dikin, bi çi şêwazey yê dixwazin vî miletî qane bikin an jî haşayî dîwana hewe direwa li me bikin. Ji ev rû pê ve em direwa qane nabîn, ji ev rû pê ve em gotinê rast tinê Têne heta mar rast nebît naşte di kunê ve. Vêca ev hikmeta ya êk li dîv êkê yên yên ku ku xwîna vî miletî dixwin, bi rastî jî me divêtin em wan şermizar bikeyn, me divêtin em wan rî reş bikeyn, me divêtin em xelkê xwe hişyar bikeyn, heta berev serhildaneka seranserî biçîn, van diz û bêqîmet û qumarçiya ji Kurdistanê derbixîn. Û ew roj Geleka kêm e ku ev diz û qumarçî û û û cerdeçiyên Kurdistanê ji welatê me yê paqij û şirîn derkevin. Ew welatê me milyoneka şehîda day ne ji bo hindê de serseriyek bêt hikmî dizî û qeşmerî û xiyanet li me biketin. Me ev Şehîdeyê dayîn me ev qurbaniyet ya day û me ew zehmet ya birî, ew pêşmergatiya me li salêt heftêya û heştêya ew zehmet û û û xwuhdana eniya me ne ji bo xatira hindê bû ku ev rûke hindek bên sera laykekî gencekî bikene sijnê ve û dene ber zileh û şeqa. Eybeka mezin e bi rastî. Belê. Di vê dirkê jî da em dê ez dê dest bi babetî kem da ez gelek wextê hewe negirim. Bi rastî jî min divêtin ez behsê berî du şeva bikem demê Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî behsê yê yê gendeliyê dikir û behsê dijî gendeliyê rawistan û behsê hindê dikir ku şefafiyeta çûna gazê û xazê û û dahatiyê Kurdistanê min hindek xalên destnîşan kirîn min divêtin ez bo ne bo hewe Ji bo Mesrûr Barzanî aşkera kem ku Mesrûr Barzanî rast nedigotin, yek axiftina Mesrûr Barzanî jî rast nebû. Mixabin ku rast nebûn. Lema jî demê behsê xalê sinûrî diket. Yanî tu li vê dirkê eger temaşa bike behsê xalê sinûrî diket bêjît me yê kiriye sistemê sistemekî digital. û sîstemekî elektronî. Sîstemê dîgîtal û sîstemê elektronî kêşa me çare nakin. Lê li xalên sinorî sîstemê kompanyayên te û babê te û birayê te û mamê te ji wêrê derkevin û hikmet bêtin û şîna wan kompanyayên hewe para werbigirin û bo miletî serf ken, a eve dê derdê min û xelkê min dê çare ketin. Belê heta kompanyayên hewel xalê sinorî dizî û gendeliya biken û û her kompanyayek ji bo xwe para vekêşîtin, ne wela pare li xalê sinorî namînin û serê heyvê mûçê fermanber û mamosta jî namînîtin. Di vê dirkê de bi rastî jî yanî tiştekî gelekî bi eyb yê hey. Xwedê wekîle xwarzayek min ê hey wextekî li Birahîm Xelîl şolt kir, vê gavê yê li îş wê dirkê derketî û yê betal kirî, gotî xal, gotî wellahî we billehî her şahîneka têt. Gotî ew şahîne, xudanê wê, sayiqê wê dê çîte ber 13 pencera, 13 pencera, li her 13 pencera her pencerek jî kompanyayeka mala Barzan e û her pencerekê jî kojmekê parayê didetin. Baş e, heger ev parê hekom bibît û û û bo hikmetê bêt, ne bo heweyên diz bêt, ma ji kî ve dê milet xema hindê bîtin miaşê, hikmet dê xema hindê bît miaşê yê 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 xelkî bixot an nebît bidetê. An ev rû kevçî di xwe rezîl ketin li ber dest û pêt hikmeta Iraqê heta ku ku kojmekê para bidenê da ku hîn bişên şnîka 21 ji sedê ji wî parê qet'e ken an jî wellahî hîn 75 ji sedê ji wî parê qet'e diken çunkî ew parê hîn den jî 60 roja carekê hîn den an hîn naden. Hîn temaşa ken berê xwe bidene vê xiyanetê ew kompanyayên yê li xalê sinorî gelek giring e tu hizir tê de bikey. Ew kompanyayên xalê sinorî tinê yê di mala Barzan in Îbrahîm Xelîl. Zelam nîne derhemekî wergirîtin ji wan a zêdetir û heger hîn hizirê di xwe biken ew pare kî veçît ew pare bo kê ye. Ev e eybeka mezin e bi rastî. Ev e şermeka mezin e Mesrûr Barzanî wextê tu behsê çaksaziyê dikey. Bi rastî eybeka mezin e demê tu vê gavê û berî te jî Nîçîrvanî behsê çaksaziyê dikir. Şerm e hîn behsê çaksaziyê biken û hewe îstîsmaratê di hizbî hebin û hewe Deha kompanya hebin. Kompanya Stêr Group wekî Savert bîte wan sahit yêt yêt sayiqa û û wan pencera da parey ji vî wergirît û ji wê he wergirît û ji wê he wergirîtin û da da ku da û ev ev pare wergirtine dibîte egerê kala Girankirinê anku bîdae tişt giran dibît nav bazarî wate ew parê hîn werdigirin hîn ji berîka xelkî tînne der belê bi rêkêt şer'î bi rêk bi hîlêt şer'î ev hîlêt henê nayêne qebîlkirin ev hîlêt henê ez dizanim û û û xelkê min jî divêt bizanîtin belê bi rastî jî bi rastî jî yanî min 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 xala ya destnîşan kirî ji bo dîmahîkê ka çareserkirina vî Vê kêşê çi ye û em çi bikeyn baş e beramberî van diz û gendela. Tu behsê karebê dikey. Tu dibêjî kareb mina kiriye 21 saet. Te behsê karebê kir te ya kiriye 21 saet. Yanî te çi kir te kareb kire 21 saet. Baş e yanî te încazek kir şolê te çi tişt e eger eger nîka di qirnê 21ê de kareba Ya xelkê te, ya miletê te yê li ser deryayekî, oqyanûsekî, behreka ya ya mezina gaz û xaz û taqê dijîn, şnîka tu bo min bêjî me kareb ya kiriye 21 saet. Baş e te kareb kire 21 saet, em net memnûn în te kareb kiriye 21 saet. Çimkî tu te sê saeta jî dîsa ji me didizî. Boçî tu wa sê saeta jî nadey? Da ku tu bişêyî bi rêka Evan qaçaxçî û cerdeçiyêt muwellîda tu heyv amperî neh dîn 9500 a ji ji xelkê feqîr û hejar werbigirî. Eve hemî eve hermî şermizarî ne, eve hemî eyb in, eve hemî dê bine babetekî yê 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 komkirî û yê konkirîtkirî û dê bîte ev babetê konkirît dê bîte ne'letek keftestoyê hewenda ku dê dîrok ne'leta li hewe ketin. Û ne'let li hewe bin heger hûn wan 21 saeta jî bidin. Çimkî hînê parê muwelîda jî ji xelkê feqîr û hejar dibirin û ji nîka sê saetê ji rojane jî dikê min. Ev e, ev e bi rastî jî tiştê pêkhenîk bûn wextê te diaxiftî û te bersiv da rastî kakê Mesrûr Barzanî tu ne kesekî diplomasî, tu ne kesekî şarezayî û şola te bi rêvebirina hikmetekê, welatekî, miletekî nîne. Eger tu biçî bi xwe karekê dî bikey, pêle kurekî baba, mamostayekî zankoyê bêt bibîte serokê Herêma Kurdistanê. Da ku bişêtin vî miletî bi şêwazekî serdem yê bi şêwazekî yê modern bi şêwazekî yasayî vî miletî bi rê ve bibet. Ne kompanyayên te û babê te û birayên te û mamê te ez ne bêrêzî ve van gotina dikem. Nexêr. Ez bêrêziyê bi hîç kesekî nakem. Bes ew kompanyayên te û bavê te û birayê te û mamê te û pismamê te ji xalên sinûrî derkevin, ji metarî derkevin, firokexana Erbîl û Silêmanî derkevin, zona zer jî da zona sewz jî eynî tertîbê ye. Du bira ne û şelwalekê dipê herduka. Evê tenê bes ev kompanyaya derkevin û nemînin ji nîka behsê çaksaziyê bike. Eybeka mezin e du layfê di xwe yê dijî da min ya gotî berî vê gavê kompanyayên hewe id hazir bin ji bo dizîna vîlay û layê he û tu behsê çaksaziyê bikey bi rastî eybeka mezin e. Bi rastî kirêt e, rastî şermizarî ye, bi rastî kêmatî ye, bi rastî jî yanî ez nizanim tu bi çi eqliyet behsê çaksaziyê dikey û ev kompanyayên para didizin berdewam in di pare dizînê de. Tu ji nîka behsê yê yê mûçê fermanbera bikey eneşêm dem ma ne eyb e. Bes Mensûr Barzanî ji nefta enzala tişêt heyvane parê mûçêt Kurdistanê hemiyê bidet. Bes Mensûr Barzanî. Ji sala 2014 eve DAIŞ hatîn enzala destê partî de û ji sala 2014 heta vê gavê Mesrûr Mensûr Barzanî ji 5 ta 10 milyar milyon dolara rojê ta 15 milyon dolara jî hindek roja ji 5 ta 15 milyon dolara rojê werdigirîtin. Eve eve serê heft salane DAIŞ nemay û ev petrole destê tenê Mensûr Barzanî da. Tenê ew qumarxanê destê Mensûrî da. Evên dihokê, evên futbolê serken û evê cîhazî serken. Bi tenê ew qumarxane tişên mûçê fermanbera hemiya biden. Tu behsê çaksaziyê dikey ma ne eyb e. Tu behsê çaksaziyê dikey ma ne şerm e. Tu behsê hindê dikey ku me pare nînin ma ma em nizanîn parê me kî vediçît. Ma em nizanîn kî parê me dixwit, belê me miletekî bi rastî jî miletekî mirî me yê hey, miletekî serşor me yê hey. Bi rastî ev rûke, ev rûke ez dê ji dil darêjime ser vî miletê yê yê bêcur'et, vî miletê tirsinok, ev miletê yê ku hema tu çi lê bikey bila ez benî, ji bo miaşekî heşt heyva dê bêdeng bîtin. Eybeka geleka mezin e ev milete wisa yê serşor û yê çavşor û vê serkirdayetî û vê desthelata diz û gendel û bêqîmet Qebîl bike serok û serkirdêt wan bin. Eyb e miletê Kurd, ev miletê hindê paqij û bijîn, ev bêrêze serok û rêberêt me bin. Şermeka mezin e. Eybeka geleka mezin e. Bi rastî jî, tu behsê çaksaziyê dikey, tu şerm nakey, tu behsê çaksaziyê dikey, kompanyayê te bi milyona, rojane bi milyona, bi deha milyon û seda milyon dolar rojaneyê diben. Kî ne? Kî ne 2000 3000 şiqa pêk ve ava diket? Ma ne kompanya Zikrî Barzanî eva ya şerîka kare eva babê te xudanê wê. Tu behsê çaksaziyê dikey. Tu behsê çaksaziyê dikey meztirîn memela ya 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 mehcûnê tematê li seranserî Iraqê ya êkê ya ya êkê Memel Telîba Dihokê bû ya duwêl ez dibêjim Kerbela bû. Kerbela bû li Necef bû. Hewe kire toz û hecac û amîrê tu xir firotin û bi rêka Necmedîn Yûsifî bi rehmet bît yê mirî. Hewe kirine şiqe û bi milyona ne bi milyona belkî bi milyara jî pare hewe wergirtin. Hîn behsê çaksaziyê dikin eybeka mezin e. Şermeka mezin e. Em va tişta xira dizanîn. Miletê me vê yê hişyar bît. Miletê me vê dirabîte ser xwe. Milet vê serhildanê biket. Milet vê hewe nehêlît. Milet vê hewe şermizar biket. Milet vêtin ev miletê he bête weîkirin ser destê kesêt wekî min. Te zanî û çalakvanêt wekî min. Ew çalakvanêt birayêt min ê çalakvanê ji min şarazatir û ji min bisportir û ji min pitir peyama digehînin û ji min pitir dengê xwe digehînin hal ser destê me. Çunkî em hemî êkîn wextê ez dibêjim ez, ez şêm temsîla bara pitirî çalakvana bikem. Wextê çalakvanek navê min jî taxvît ez rêkê demê û wî ew. Rêkdane jî pîroz bît navê min her gotinekê biket. Lewma divêtin yekêtiyek nav çalakvana da bête kirin. Heta yekêtiyek nav çalakvana da neête kirin, em neşên diristahî dengê xwe bigehînîne xelkî. Em neşên rêkxistinekê li dijî heweyên diz û gendel û bêqîmet dirist bikeyn û birêve bibeyn. Em neşên rêkxistinê di nav miletî de bikeyn. Lewma jî divê çalakvan xwe bikene êk, divê çalakvan destê xwe bikene nav destê yek du de. Divê çalakvan êk û du pêcet nebin. Divê çalakvan bêrêziyê bi êk û du neken. Divê çalakvan ezmanê xwe jî li gel êk û du dirêj neken. Divê çalakvan destê xwe bikene nav destê yek de, da heweyên pîs û çepel ji nav axa pîroza Kurdistanê derbixîn. Termê heweyê pîs jî çênabît axa Kurdistanê de bît. Çimkî hîn pîs in, çimkî dîrokeka pîs heweya hey. Çimkî hîn hatîne Kurdistanê, ev miletê paqij û bijîn hewe wergirtî. Tarîxa miletê Kurd de miletê Kurd tim bêrês nebûye. Çimkî piştî hînê bêrês hatîn bûyne, bûyne serok û rêber. Tinê hînê hatîn dizyat ken. Vê gavê jî hîn bawer naken Kurdistan ya destê hewe de. Ya şewe ve sibahî jî dê revin, Saddam dê êtin an jî Bersî dê êtin, Heşdî Şe'bî dê êtin. Hîn dê revin çine Îranê para kom ken, para kom ken, dalwêrê neçin sêva biçinin, dalwêrê biçin hewe pare hebin. Çi kara neken. Eyb e bo hewe, şerm e bo hewe. Vî miletî bi xwe dan ken, hîn şerm naken. Ev xêr û xêratê di Kurdistanê de heyn, hîn hosa miletê Kurd rezîl ken, gelek eyb e, gelek şerm e. Ji Ewropê ve hemî roja dê babetekî vekem, hemî heftiyê bibore, hemî heftiya dê babetekî vekem, her diziyek û bêqîmetiyeka hewe dil pêş çavê hewe dem û dil nav çavêt hewe dem. Ez li vêrê jî dibêjime hemî hevalêt xwe. YouTubeê min, YouTubeê min hemî lifeêt min yê tê de. Hemî gelek babetên siyasî û ilmî jî yê tê de. Temaşa bikin wî YouTubeê subscribe bikin, abonîrin bikin anku îştîrak bikin da xelkê me pitir wan wan çalakiya bînît ewêt min wê dirkê da kirîn. YouTubeê min îştîrak bikin, abonîrin bikin û tiştêt min belav bikin da hîn bizanin ka min çend Şiyaye vê hikmetê şermizar bikem, vê desthilatê şermizar bikem. Ew jî nabîte çipkek ji xebata van çalakvanên dî yên ku herêk bi rêka xwe çalakvaniyê diket û hewe rî reş û şermizar diketin. Yanî hewe te behsê Cotyara kir. Mesrûr Barzanî behsê cotyarê Kurdistanê kir. Bi rastî jî eybeka mezin bû. Yanî baş e Mesrûr Barzanî ma ne dihate pêş çavê te wextê xelkê Duhokê û Berdereşê û Berxabîrî û Xazirî û û û Navgulî û Sindîya dihatine Elwa Duhokê û Sêcê û û û û Akirê û Berdereşê wextê kalayê xwe, erzaqê xwe an jî xiyar û tematê xwe bê germê bi erdî dadan û per du çava dikire girî û diçû nav eyalê xwe. Ma ne şerm e tu dibêjî me kertê kiştokal yê pêşê xistî û kertê kiştokal em dê pêştir êxîn û em pitir yê kar bo dikin ku ne bi tenê bo me bi tenê fêqî û zerzewatî bînin belkî awirdey derewe jî bikeynewe. Yanî bi rastî jî ev axiftinê tenê gelek kêmatî bûn. Yanî wextê te te axivtî te digot dilê min da keniya min tê te aha ev qeleme di destê min da bû yek reş. Ev qelemê reş min bi reşî ew tiştê te digotin min bi nivêsan çimkî min dizanî dê ev rûke êm te şermizar kem. Dê ev rûke êm bo xelkê xwe wan direwên te kirîn û geleka bawerî bi te hey ez wan direwa li pêş çavê te û hemî xelkekî bêjim ku te rastî nedigot û ew axiftinê te ne rastî ne. Û ew axiftinê te ne kurdayetî ne. Ewîn hîn nehatîne kurdayetiyê biken. Hîn nehatîne serok û rêberê miletekî biken ev miletê hosayê paqij û bijîn. Hînê dihatîm tenê bo diziya. Hînê dihatîm tenê vî miletî rezîl ken. Hînê dihatîm min careka dî jî gotibû hînê dihatîn da vî miletî paş bêxin. Da vî miletî bikene kole. Da vî miletê temaşay temaşay xestexanê dixwe bike. Xestexanên ehlî bike, tu temaşayî xwendingehên ehlî bike, tu temaşayî zankoyên ehlî bike. Evên der çin ha bîne vê dirkê ber sîngê min, ez çar pisyara dê ji wan nakem. Heger êk ji wan derçûyê zankoyê ku ber pirsiyarên zanistî yên vî serdemî ne, eger wan ber derçûyên zankoyê şiyan û zanî bi şêweyekî diplomasî û akademî bersiva min biden, ev ê li zankoyê te yê ehlî derçûyên her du destê xwe dê birim. Wisa paşkeftî û nezan in. Zankoa xilaskirî astê êkê îptîdayê duyê îptîdayê nîne. Zankoa xilaskirî nizanin nameyekê binivîsin. Zankoa xilaskirî nizanin çar gotin û axiftina bêjin. Zankoa xilaskirî yê di boyne ebdêt. Yê Partî Demokratî Kurdistan û Mala Barzan bi rastî jî şermizarî ye. Bi rastî jî eybeka geleka mezin e. Te got kî xemxorê xelkî ye û kî nanê xwe avka xelkê me dixwit. Rastî rastî hûn xemxorê xelkî ne. Eh hûn xemxorê xelkî ne hewe xelk hêla bê bê moçe walla tu xemxorî wewe hewe sedeha kompanyayê divekirîn naftê dizin Qunterata werdigirin, cada û kolana ava dikin, eqarat û erdaş werdigirin. Çend kalayên têne Kurdistanê hemî kompanyayên mala Barzan in. Yek kesê Ewropî jî bête Kurdistanê mala Barzan êk ji mala Barzan şirîk nebît ku 51 sedê bo wî bîtin û çinîka 49 sedê bo xudanê milyareka dolarî naçê bît bête Kurdistanê. Eve ye xemxûriya hewe ji bo me. Hewe, hewe, hewe em bê rêz kirîn. Hewe em bê qîmet kirîn. Hewe em deyndar kirîn. Hewe, hewe haşa ez vê gotinê bikem belê haşayê xeberê hewe belê wallah rastî ye. Wallahî Mesrûr Barzanî hewe xêzanên şehîda û kiçê şehîda yê dikirîne leşfiroş. Wallah we billah we tillah. Bi şerefa xwe keme, bi Quranê keme, bi gora wan şehîda keme, ewên hewe jinêt wan kirîne leşfiroş, jinkên şehîda leşfiroş in di bin sîbera mala Barzan û mala Taleban de. Ma hîn şermê naken. Baş e hîn şermê naken. Ma ev miletê serşor jî şermê naket pêk ve rabîte ser xwe. Pêk ve rabine ser xwe. Serhildanekê bikin, rêkxistinê bikin, ê ku du tê bigehînin, bi biranî destê xwe bidene nav destê yek babê min, birayê min, da ji bin ezaba van, van, van qumarçiya derkevîn, da ji bin te'dayî û zilm û zordariya van bêrêza derkevîn, da ku em bişeyîn û bizanîn jiyan çi tişt e û jiyan çi ye. Hîn berê xwe bidene ser û çavê yê, yê Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî. Yên sala not û êkê û duê dê bêjî ez neşim bêjim ku li aloka jî bûn çimkî bi rastî vê gavê ew birayê me li aloka gelek xulkê wa jî yê vebûyê eyn wek yê kak Mesrûrî û Nêçîrvanî bes yê wan a bi keda destê wan a yê van a bi keda xwîna şehîda. Eybeka mezin e, hûn çend zewq in, hûn çend keyfxweş in, hûn çend zengîn in, hûn çend bi dil in û hemî jî li ser hesêba vî xelkê hejar û feqîr bi rastî guneheka mezin e, bi rastî eybeka mezin e. Ev karê hene nayête qebîlkirin. Hûn ji Muammer Qezafî bi hêz û şiyantir nebûn, hûn ji Saddam Husênî bi aqil û jîr û zanatir nebûn. Ew roja Milet radibît hîç kesek neşit xwe li ber vî miletî bigirîtin. Ev miletê he gava rabû wellahî dê ku dê hewe Şamê derêxîn. Wellahî dilê me bi hewe nasojî çinkî dilê hewe bi şehîdêt me nasojî dilê hewe ib ib şeref û namîsêt me nasojîtin. Hînê me bê şeref diken me bê namîs diken me bê qîmet diken me bê xîret diken me miflis diken me deyndar diken me qerdar diken hemî li gel me diken û şnîka hînê bi hemî bê şermî ve yê têne ser televizyonê bo me direwa diken. Eybeka mezin e. Yê eyba ji wê meztir bo me ye wek milet em qebîl bikin. Rastî jî eybeka mezin e. Heh, tiştekî gelekî pêkenîn ku yê bûye zardevê hemî xelkî, Mesrûr Barzanî 13 eyv e bûye serokê hikmeta Herêma Kurdistanê bi rastî keniya min vê gavê jî têtin bêjît me 12 moçeyê dayîn. 12 manga moçe me yê dayîn. Wellahî tu direwet kê kak Mesrûr. Wellahî ev axiftina te ne rast e Mesrûr Barzanî. Wellahî ev axiftina henê tu bêje zarokekî jî wellahî we nîne. Ba baş e baş e eve heyva heşt e eve heyva heşt jî xilas bû dê bîte heyva neh. Eve neh heyv e. Heyva êk û du jê derbixe. Ba ka heyva sê, maaşê heyva çar, moçê heyva pênc, moçê heyva şeş, moçê heyva heft, moçê heyva heşt, moçê heyva neh. Ba kama ne tu serokê Herêma Kurdistan hikmeta herêmê yî. Ka mûçe? Tu çi tu kîş eqlî dibêjî min 12 min 12 mûçeyê dayîn bi rastî jî cihê sersormanê ye bi rastî jî cihê pêkenînê ye. Yanî tu van axiftina bo kê dibêjî ma miletê te ma kesê têgehiştî tê de nîne. Yanî tu bo miletekî tu axivî ev miletê he hema hemî ew ya ji te ve ew barzanî ne ev ber destê te ew barzanî ne ev ê gêl û nezan Evêt evêt xulamîniya te û navmala te û birayê te û pismam û mamê te diken? Nexêr! Êkê wekî kîvî ev rûke kenalekê YouTubeê yê taybet yê hey kak Mesrûr ku hemî dizî û gendelî û direwê te û nêçîrvanî aşkera biket. Yek çawa Mesûd Barzanî gotî helperin. Û û û binivîsin û bireqisin ne hesabekê bo hewe dikeyn, ne guhê xwe dideyne hewe û ne jî hesabekê bo hewe dikeyn. Xwedê wekîl e yê hesabekê bo hewe neket bes ez im. Yê hesabekê bo hewe neket bes ez im. Ku hîn çunkî yê xedrêl min diken, miletê min diken, mala min diken, cîranê min diken, dihokiyê min diken, zaxoyê min diken, akireyê min diken, amêdiyê min diken, şêxaniyê min diken, sêmelî û koçerêt min diken û hemî sora û badînêt min diken. Ez wellahî we billehî we tillehî yê bêdeng nabim, çî tiştê şermizariyê ji hemiya şermizartir divê arasteyî nav çavêt heweyêt bê rêzker. Çimkî bi rastî jî, rastî jî hîş hemî hejî hemî gotinekê ne. Exlaqê min nîne ez gotino seqet bêjim. Exlaqê min nîne ez civîno xebera bidem. Lê bawer bike, bawer bike hîn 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 hindek kes in dîrok dê ne'leta li hewe ket. Hîn hindek kes in hewe ya wekirî ku axa Kurdistana pîroz Cihê hewe di nav xwe de naketin. Wellahî we billehî we tillehî heta hîn mirin dê ne'let li hewe bin. Hew wekî wî Saddamê gorbegorê çûye di nav nav hewe ya wel xelkî kirî ew Saddamê enfal bi serê me înayn. Ew Saddamê Emînê yê yê Ebdilayê Zibobanî ku melaîketekê mehela mezarî bû î'dam kirî. Emînê Emînê yê Hecî Ebdilayê Zibobanî î'dam kirî ku ku wekî melaîketekê bû li mehela mezarî Saddamî ew î'dam kir heta Saddam hebît ne'let li wî bavê wî bin. Belê heweya wel xelkî kirî heweya wel xelkî kirî xelk vê gavê hesket Saddam bêt û hîn ji nav çin. Eyb nîne bo hewe. Hîn xwe bîne vê vî kirasî û vê rêzê. Ma ne şerm e? Yani yani hûn hûn çi hizra dikin, hûn çi hûn çi dibêjin, hûn va milyarê dolara û hûn dibînin xelkê heweyê birsî û rîs û pêxas baş e, hûn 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 çi sîfet çine ser cihê xwe nivin, hûn çawa şên binivin miletê hewe hûsayê birsî. Belê. Bi rastî jî eger tu temaşa bikey gotineka dî jî ya Mesrûr Barzanî de dibêjîtin hindek kêşeyê çêbûyîn ne bi destê me bûyîne. Eh baş e ne bi destê ewe bûyîne em dê harîkarê te we bîn. Belê ew kêşe çi ne? Êk ji van kêşa ev peta koronayê ev Weba a koronayê, Covid 19, ya duê jî dabezîna nirxê neftê. Were Mesrûr Barzanî, wextê destpêka korona çêbûy, hewe xelk 45 roja kire dixaniya ve. Mesrûr Barzanî sedeha milyarê dolarî tew bavê xwe yê teyn. Trilyonê dolarî Partî Demokratî Kurdistan yê teyn. Deh dolar jî hewe nedane xêzana şehîdekî ku 45 roja hewe dixanî ve asê kir bê şol, bê emel, bê pare, bê erzaq û bê hemî tişt. Yanî peta korona bû egerê çi? Peta korona bû egerê hindê ku kompaniyên te yên neftê rawestiyên, peta korona bû egerê hindê ku metarê yê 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 Erbîl û Silêmaniyê rawestin, peta korona bû ew egerê hindê ku ew boriya neftê rawestiyê tu tu para wernegirî û li miletî veşêrî. Ya duê jî demê petrola Kurdistanê, petrola cîhanî kêm bûy, ma baş e em dê em dê berawirdiyekê keyn, belê çinkî tu rast nabêjî dê vê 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 nerastbûnê aşkera ke. Çinkî wextê mirov rexnekê digirît, her kesekê rexnê bigirît divê bedîlê rexnê vê bîtin. Bedîlê rexnê min lewma ez rexnê li te digirim. Demê tu behsê hindê dikey ku vê gavê berî vê gavê birmîla gazê bi 150 dolara bû û yekser hate 25 dolara û paşî 26 vê gavê bi 42 sê dolara ye. Wellahî we billehî we tillehî ez vê axaftinê bo xelkê xwe dibêjim û medrek û mustemsek çimkî kompanyayê divana nahêlin xelk bijîtin. Vê gavê birmîla gazê 43 dolara ye. Hûn dizanin ku ji van 43 dolara 8 dolar û nîva zêdetir bo hikmetê namînît naête wezareta maliyê. Hûn zanin boçî? Çimkî pênc kompanyayê mala Barzan Êk tehwîlî yê wan para tehwîlî ya dî diket, êk dolarî dê înî dikete dê bîte parê tirkî li ser hisêba wan a çimkî ew pare tête xelk banka tirkî ji wê xelk bankê dê ête banka Nêçîrvanî ji Nêçîrvanî dê çi ya Mesrûrî ji ya Mesrûrî dê çi te ya Mensûrî ji ya Mensûrî dê ji nîka çi te Xizîna hikmetê ji 43 dolara 8 dolar û nîv dê bo vî miletê xwe lî ser mînin. Ma dê çawa pare hebin? Ma pa baş e wextê birmîla gazê bi 150 dolara. Pa boçî hewe nedigotî wila 150 dolara em werdigirîn, babo ne 150 dolara 140 dolara, 130 dolara da maaşê xelkî bideynê, da paşkeftiyê xelkî bideynê, da hindek xizmeta bo xelkî bikeyn, da cade û kolanê xwe dirust bikeyn û piştî hingê hate 40 dolara şnîka hînê gazin datken. Boçî wextê bi 150 dolara hîn bêdeng bûn. Bo min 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 careka dî jî ev axiftineya gotî aştî hewramiyê rîvî û dis ew ê bêqîmet ew ê vê gavê jinawî deha û bîsta û seda milyarê dolarî ser navê wî ji petrola me aştî hewramî yek axiftin di heyata xwe da bi rastiya gotî wekî dî hemî hindî axiftî direwê dikirîn ya gotî miletê kurd. Walla we billa we tilla. Birmîla petrolê bête 200 dolara dê her moçe naête dan. Bo çi ev axift nedigot? Çimkî bes aştî hewramî dizanî hindî pare bê têra va kompanyaya naket. Ev kompanyayê vî pareyê kêşin û dimêjin û dimêjin heta 8 dolar 9 dolar bo hikmetê bimînin erê walla ib 9 dolara hikmet neşêt moçeyê bidete. Ser vê çendê jî re wellahî ew parê tê te bes gumirka Îbrahîm Xelîl û Hacî Emran têra 50 milyon mirova heye. Belê hînê dizin û hîn nadene kesekê. Vêca gelek rexne û û sohbetê ser axiftinên te heyîn Mesrûr Barzanî behsê tu behsê şefafet şefafiyetê dikey ka ez dê bo te ez dê bo te behsê şefafet şefafiyetê kem wextê pisyar ji te têne kirinê. Were Çi şefafiyet hindê re heye? Me 50 me me bibore me 111 perlemanteriyê heyn. Ka were bo min ek perlemanterî bêje ji serokê perlemanî heta hemî endamê perlemanî kî dizanîtin ew eqdê hewel gel dewleta Tirkî bo 50 sala girêdayî kî dizanît ser çi ye, çawa bûye, esas û bingeh çi ne, dê kengî xilas bît, kengî dest pê kiriye, bo hewe kiriye eslen. Kî çi şefafiyet divê? Ka were bo me şefafiyetê bêje. Em nê parlamenter spêdê heta êvarî kak Soran axift û Elî Elî Heme Salih axift hewe Soran derê xist çimkî diziyet hewe aşkera dikirin. Mehkeme ser vekir û û ev robotê hewe ev ê kontrolê hewe şol kend Perlemanê Kurdistanê da deng da ku kesekî berêzê wekî Soran Emerî derbêxin çimkî dizî û gendeliyê te û Nêçîrvanî û Qubadî aşkera dikirin. Rastî jî ev hemî kêmatî ne. Were Mesrûr Barzanî rojê 600 hezar bermîlê neftê nefta Kurdistanê yê çine dervey Kurdistanê. Ka were şefafiyeta ya ya van 600 hezar bermîla bo me bêje kî firê diket bo kê çin kî parey werdigirît çend pare têt çendê tête firotin û ev pare demê têt tête destê kê de kes nizanît. Walla we billa we talla beşer nizanît iş Mesrûr Barzanî Nêçîrvan Barzanî zide. Qubad Talebanî jî li gel hewe nizanît. Te zanî. Boçî? Çimkî hisa Qubatê hema eve hisa te û bêdeng be tu kerem ke ew jî hema yê bêdeng e. Eve bi tu behsê şefafiyetê dikeyî çi şefafiyet hikmeta te de heye. Divê ca tu temaşa bike ew ew peyamnêrê te li dor xwe kom kirîn. Ew heç ku ew ew pênc peyamnêre heç ku te te pênc mirîşk li dev xwe kom kirîn. Ew mirîşkê çavşor ew ê ku bersiv û bersiv li dev wane bîtin tenê hindek pisyarê çêkirî û berî hingê yê bo te kirîn ku ev pisyarê tenê dê êne kirin û ev pisyarê wana jî destnîşankirî bûn. Ka were bo min yek kesî bîne derê ku rexnek li te girtibît. Berî vê gavê jî eynî vî karê te kirî Nêçîrvan Barzanî kiribû bes Nêçîrvan Barzanî wisa xwe şermizar kir çimkî hemî kenal gazî kirin. Wek wextê cemaetê KNN û NRT pisyar jê dikirin bersiv nebû. Bersiv nebû. Dikire kenî tu çi bes çi tu bêwijdanî dekey tu bi nizanim çi dekey were bersiva vî kabrayî de bêwijdanî ya çi yê rastiyê te ma ez vê gavê bêwijdaniyê li gel te dikem. Nê ez ê heqîqeta dibêjim. Vêca tu temaşa bike çavpêkeftina te û ev çavpêkeftina ya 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 peyamnêra ya televizyonî ne karekî rewa bû çunkî hemî xulamê te bûn evêt robot bûn kontrolê te şol kirin êkî jî ezmanê xwe dirêj kiriba û rexne li te girtibaye. Da çîta mal ne ço ser televizyona xwe ku binivêsît ka çi gotiye. Da çîta mal û êdî miaş jî wernedigirt. Ev e hemî ev e hemî şermizarî ne ya şawe ve em van şermizariya nizanîn ya şawe ve em hewe nahesiyên. Yanî tu temaşa bike. Êkê bes êkî got Kak Mesrûr dê kengî dê kengî mûçêt fermanbera dirist bin. Taban bersiv jî li defte nebû Kak Mesrûr bersiv li defte nebû belê bi rastî jî ez dê bo te bo bo xelkê xwe jî bersivê dem ka dê kengî mûçêt fermanbera dirist bin. Û ne dê dirist bin hema dê heyvane ê nedan. Dê heyvane ê nedan û dê debil jî ê nedan wekî ew ê peyamnêrê yê Rûdawê ev ê bûye perlemanter dostê min e jî kurê Yasînî kurê Ehmed Yasînî Hîvîdar, Hîvîdar Ehmed, Hîvîdar. Wextê ne ku dê dê mûçe hewe debil bît an dê zêde bît. Dê mûçekê fol wergirin. Bes kengî demê hîn ji serşoriyê derdkevin serê xwe bilind ken aosa wekî kîvî û wekî çalakvana û rijêne ser şaria û rijêne ser meqerata û rijêne ser merkeza û polîsî û parastinê û asayîşê Û bi çeple ne meqer sotin û û xelk kuştin çeple dê van derê xin her kesekê bêtin dê moçê te fol dede te. Te zanî Hîvîdar Ehmed moçê wî fole neyê te. Çi ca moçê te nageh te moçê Hîvîdar Ehmed. Çimkî Hîvîdar Ehmed melaqiyê diket bo wana em neşê melaqiyê bikeyn. Çimkî Hîvîdar Ehmed ya xwe firotiyê Hîvîdar Ehmed yê girto bo bo parey bo partî ve bo çi çi mecbûr e şola xwe têk didetin. Lewma jî Rastî jî rastî jî dê em dê bê mûçe bîn çunkî em yê di axekê de axeka ye ku em tê de bêqîmet û em tê de bêqîmet bîn. Êkî sihofiyekê Emerîkî pisyara Raşid hakimê Dubey kir Raşid Bin Mektûme Raşid Mektûme pisyar lê kir gotê hemî fermanber hemî xelkê yê Dubey pare ne û maaş heye gotê lazim e hemî xelkê Dubey yê pare bît û heqê axa xwe hebîtin ba çawa sibahî dijminek bi ser me da bêtin û em heskeyn bersîngê vî dijminî bigrîn em çi şêwe gazî êkî bikeyn Êkî bikeyn bêjnê were berevaniyê ji axa Îmaratê bike û di wê axê de yê kirêdar bît an yê bê mûçe bît. Ê divê de kak Mesrûr, kak Nêçîrvan, kak Qubad, kak Bavil, kak Lahor werin bi xwe van van axiftina van serbora ji xelkê xwe berî xwe yê dewlet in were wergirin bavê min. Hewe evê tenê hêla ne birsî ev miletê henê sibahî bi berevaniyê şewe naketin. Sibahî ev miletê henê wellahî vê gavê DAIŞ bête ve. Îllah ew diz û melaq û cerdeçî li dewr û berê te we rabibin. Eger kî dê guhê xwe dete hewe û bêt bo xwe xwe bo hewe bêt dete kuştinê. Ew axa em tê de dibê qîmet în, ew welatê me nîne. Ew axa em bêqîmet bîn, ew Kurdistana hînê diz û xaîn tê de serkirde bin, me ew Kurdistane nevêt. Ew Kurdistana serok tê de diz bît, me ew Kurdistane nevêt. Ew Kurdistana em tê de bê av û kareb bîn, me ew Kurdistane nevêt. Ew Kurdistana ev rengê Kurdistanê ya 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 bê azadî ya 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 bindest bîtin an jî ya azad bîtin bo çi heger em mirovêt bêqîmet bîn tê de. Bo çi heger em mirovêt bê desthilat bîn tê de? Bo çi heger em ew kese bîn evên serok û rêberêt me diz û gendel bin tê de? Rastî, rastî jî eybeka mezin e. Rastî jî şermeka mezin e. Ew şoriş û û kar û xebata hewe 80 sala kirî, hewe hemî gorî çar dolara kirin û miletê xwe birsî kir û miletê xwe rezîl kir. Rastî jî eybeka geleka mezin e. Ev tiştê he nayête qebîlkirin. Ev tiştê henê bi rastî jî naçê bît ji evro pê ve bête qebîlkirin. Ji evro pê ve em divêtin xwe organîze keyn, em divêt xwe rêk bêxîn, em divêt vî miletî aqil û jîr û zana keyn, em divêtin vî miletî berev serhildanê bibeyn. Hemî çalakvan, her çalakvanekî çend kes û heval û dost û birader hene Dihokê li Hewlêrê, Silêmaniyê li hemî qeza û nahiya divêtin em destê xwe bideyne nav destê yê ku xelkî Organîze keyn rêk bixîn berev serhildanê biçîn. Çimkî evê tenê eger serhildan nebît naçin. Ma hewe dîtiye hikmeteka diktator. Bi hilbijartina ji navçoyê. Ma hewedîtiye serokekê diktator bi xwepêşandanên aştîxwazane ji navçoyên. Ma hewedîtiye li dinyayê hemiyê heta ev diz û gendelçiyêd me biçin. Rastî jî divêtin em pêk ve rabîn û divêtin em pêk ve destê xwe bideyne nav destê êk, berev serhildaneka giştî biçîn da em va diz û cerdeçî û qumarçiya ji nav axa xwe ya pîroz a Kurdistanê derbêxîn. Eybeka mezin e ev e serok û rêberêd me bin. Eybeka mezin e, şermeka mezin e. Ez dê nikeyê me ser hindek xala. Bi rasta jî eger em bên û temaşay xwepîşandanê Zaxo bikeyin rastî min nevête ser wa xwepîşandana rawistim. Çunkî ew xwepîşandane destçêkerê Partî Demokratî Kurdistan bûn ji bo hindek meremên yên yên hizbî û yên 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 şexsî da ku layenekî dua pê bêdeng ken. Ew serhildan ew xwepîşandanên Zaxo û Birahîm Xelîl çêbûn ne xwepîşandanên miletî bûn. Çunkî eger xwepîşandana miletî baya wisa bi sanayî bêdeng nedibûn. Lewma jî di vê dirkê de tu temaşa bike. Mesrûr Barzanî hat bû serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê. Ewa nêçîrvanî day jî berî vê gavê ew nehêla û nema. Yanî serokekê înay dê jî wekî wekî hîtan e hema her tiştekê girt da îra û hema tu nizanî kî ver çû. Ev milete hoyê birsî û û xolîser û reben kirî. Kesekê înay kiriye parêzgerê Duhokê ji parastinê îna kire mihafizê Duhokê. Yê kiriye nekiriye parêzgerê Duhokê, yê kiriye enter ser serê xelkê Duhokê, enter. Ma nê zanin ka nêya çi gotî û çi negotî. Ew ne Elî Teter e, ew Elî Enter e. Ji evro pê ve navê wî Elî Enter e. Kes çênabî dibêjtê Elî Teter, Elî Enter. Çunkî bi enterî yê mihafiza Duhokê, parêzgeha Duhokê bi rê ve dibet. Bi enterî jî naête bi rê ve birin. Bi enterî jî naête qebîlkirin. Çunkî bi rastî jî demê mirov çîte cihekî, divêtin mirov di wî cihî de wekî baranê av bidet, ereb bêjin kun kel-meter eynema yeqe yenfe. Bêjîtin wekî baranê be her cihekê tu lê weriyay da min faydeye wî cihî. Belê tu yê hatî me tu kiriye parêz me tu nekiriye parêzgeha Duhokê bi Xwedê ne tu bi kêr parêzgeriyê têy û ne te şexsiyeta te heye ku tu parêzger bî û ne Mesrûr Barzanî bi kêr serok hikmeta Kurdistanê têtin. Çimkî şexsiyeta hewe ne şexsiyeta serok û rêbera ye. Demê mirov êkî mezin diket, demê mirov êkî bilind diket, hemî mirovêt mezin ne baş in. Divêt mirov gelekî baş bît da mirov mezin bît. Lewma jî hîn mezin in belê hîn ne baş in. Cihê hewet mezin in, ne mêşkê heweyê mezin e. Lê mirovê baş li hemî cihekî yê mezin e. Lewma jî divêtin hîn xwe baş kin, ev Xwedê wekîle eger dê ku dê hewet Şamê derêxîn. Kompanyayên hizbî, kompanya û îstîsmaratêt hizbî hebin Mesrûr Barzanî û tu behsê çaksaziyê bikey eybeka mezin e, şermeka mezin e. Van kompanyayên hizbî û van îstîsmaratêt hizbî pelweşîne. Da milet bijîtin, da tu bi şeyê rêveberatiyê û serokatiyê bikey. Hindî ev îstîsmaratêt hizbî hebin. Milet dê birsî bît û te pare nabim de wek hikmet te te û babê te û birayê te û pismamê te û mamê te bi trilyonê dolara yê teyn ne bi milyarê dolara bi sedeha milyarê dolara hewê teyn û îhtîmal e sê trilyonê dolara jî willa we billa we telle vê gavê Partî Demokratî Kurdistaniyê teyn. Nezanê. Sê trilyonê dolara vê gavê ez dest Quranê bînin dê destê xwe lê dem emlak menqûl e û xêr menqûl e. Sê trilyon dolar vê gavê Partî Demokratî Kurdistanê de. Nezanê û miletê heweyê birsî. Çawa xewa hewe têt? Çawa hîn şên bijîn? Çawa sebra hewe têt? Çawa hîn behsê kurdayetiyê dikin? Ewe çi rengê kurdayetiyê ye hîn dikin? Çawa dê ji heweyê te qebîl kirin? Bi rastî jî bi rastî jî şermeka geleka mezin e. Ev kompanyayên hizbî divêt bêne hilweşandin û çinkî demê peymana îstratîcî hatiye danan hewe kompanya kar vekir ya Mesûd Barzanî û kompanya qeywan vekir ya rehmetiyê Mam Celal Talebanî. Piştî Celal Talebanî çû jî bû hêroyê ma. Vê gavê Kompa tu temaşa bike ez dê ez dê evîdiyeka dî sirreka dî jî bo hewa aşkera kem demê 400 milyar dolar berî heyv û nîva du heyva ji Iraqê hatîn û Mesrûr Barzanî got pare nînin me dane kompanya em deyndarê kompanya bûy. Tu deyndarê kîj kompanyayê bûy kak Mesrûr? Tu hatî ser televizyonê filan kompanyayê hinde pare filan kompanyayê hinde pare. Ew kompanyayê deyndarê wan tu me deyndarê wa dikey. Kompanyayên babê te ne yê te bi xwe ne yê Nêçîrvan Barzanî bi xwe ne. Ma em ma ma me nam guha nexariye kak Mesrûr. Ma ev sohbetê te tu bo kê dikey? Tu ji nîka tu rabûy çûye Silêmaniyê. Te zanî tu çûye Silêmaniyê wellahî te ew 400 milyar dolare birin te dane kê? Te dane kompanya Qeywan da ku kompanya Qeywan eva şirîkî li gel babê te yê Mesûd Barzanî Cada 120 metrî bo Silêmaniyê ava ket. Ma cada 120 metrî dê bi 400 milyara ê te ava kirin. Nê cada 120 metrî dê bi 150 milyara ê te ava kirin. Belê çinkî ew hisa şerîka qeywan bû tu netişiyay biçiye Silêmaniyê îlla tu wî pareyê gel xwe bibey. Û tu serokê Silêmaniyê nînî û tu serokê Helepçe nînî û tu serokê Kurdistanê nînî û tu serokê Kerkîkê nînî tu serokê Dihokê û parçeka ya Hewlêrê yî. Tu hikmê te bi tenê li vê dirkê dixwt hikmê te û yê Nêçîrvan Barzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê tenê li van ciha dixwt ne li çi cihê dî. Lewma jî divê tu hîn bizanin ku qedr û qîmetê hewe li Silêmaniyê nîne eger tu 400 milyara nebey û tu 400 milyar nebirbane belkî Lahorê Şêx Cengî ne têla tu daxilî vê dirkê jî bî. Tu zanî min gelek min divêt ez axifnekê bêjim bêjime wan kesê evrûke dam û dezgehên hizbî de yê partî û yekêtî û goran her sêka. Çunkî ev her sê dezgehê tenê vê gavê yê hikmetê de. Ez daxwazê ji hewe dikem wek endamên partî û yekêtî û goranê. Demê helbijartinek yanî bibore demê xwepîşandanek çêdibît an jî demê yê serhildanek çêdibît xwe gunehbar nekin. Heger evro serhildan neête kirin wellahî we billehî we tillehî sibahî dê ête kirin. Wellahî dê duzbe ête kirin. Dê heyveka dî ête kirin. Dê saleka dî ête kirin. Hîn xwe tawanbar neken wekî Meheme Salihê Dînarê, Meheme Salih Baboxkî wextê li Silêmaniyê tabiqê heftê de havêtî. Wekî birîndarê kurê me yî, wekî nizanim kê û kê û ezo kurê me yî xwe şermizar neken, ev hikmete dê çît, belê ew ê xwîn destî ve ew jî dê li gel çin. Lewma jî ev ê paqij û bijîn bila bimînin çinkî piştî çi hikmeta hema bi asayîşê û polîsî ve ranaçin xwe ra îdam ken, kurê di vî miletî ne ji bo rizqê xwe yê diboyne ev karê ev karê henê yê wergirtî. Lewma jî divêtin hîn Bişên bizanibin ku ew karê hîn biken bi rêkên mirovayînî bi kurdewarî vî xizmetê biken ne bi dijayetiya miletê xwe, ne bêyî birayê te yê serhildanê diken miaşê wî nîne, miaşê wî polîsî bi xwe jî nîne, miaşê wî polîsî bi xwe jî nîne, wî polîsî karteka telefonê jî di berîkê de nîne, yê têtin beramberî xwepêşandanê xelkî dixwitî to serê te şikênît, bi rastî jî eybeka geleka mezin e. Dezaniyan ne. Eybeka geleka mezin e. Li vê tirkê ez dê bo ewe behsê xaleka dî jî kem bi rastî jî gelek ya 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 giring e. Piştî sîh sala şnîka kareba me ya boye 21 saet û û muwelîde belkî kar nakin payeke kareba am hebû kar nakin belê ser hindê re 9500 ji xelkî wergirin bi rastî tawanekî gelekî mezin e û bi rastî jî eybeka geleka mezin e. Li vê xala henê temaşa bikin. Mesrûr Barzanî dibêjîtin me 21 ji sedê miaşê fermanbera yê birî belê ev 21 ji sedê ne paş kewte belkî xwe guncandine li gel dahatiyê Kurdistanê. Baş e, serçava. Xwe guncandine li gel dahatiyê Kurdistanê. Belê Mesrûr Barzanî te 21 ji sedê parêt xelkî birî. Tu boçî 21 ji sedê zarîbê jî nakêm key? 21 ji sedê tu kirêya xelkî jî kêm nakey. Tu tu 21 ji sedê tu hemî kalayên Kurdistanê daxilî Kurdistanê dibin tu kêm nakey. Boçî 21 ji sedê tu ji zarîba Birahîm Xelîl jî kêm nakey? Da tişt jî erzan bît bo xelkî. Belê ev bêwijdaniya henê û ev karê bi nezanîn tête kirin û gotin bi rastî jî eybeka mezin e, şermeka mezin e. Ev karê tenê naêne qebîlkirin. Min nevêt ez va xala gelek dirêjahiyê pê bidem, lê bi tenê xala min ya giring ji bo hewe serhildan e, divêtin em xwe amade kein bo serhildanê. Ew ez dê bo hewe behsê çareseriyê jî kem bes li dîmahîkê min divêt ez wê xalê destnîşan kem. Bi rastî jî li vê dirkê diyardeka dî ev rûke bo min wek pêzanînek hat li ji şêla dizê û ji nav xwe ya Duhokê jî dibêjîtin ji ber kanê da ez diristî bixwînim da ez bizanim çi gotiye. Dibêjîtin ji ber xirapiya rewşa aboriya herêmê û rewşa siyasî ya deverê û hebûna rêjeyeka zêde ya bêkariyê û nedamezrandina nedamezrandinê û nebûna karî li kertê taybet û li kertê giştî xelkekî zêde bi taybet texa genca hizir di derkeftina ji dervey welatî dikin. Bi rastî jî min divêtin el vê dirkê vê xalê aşkera kem bo hewên hêja. Hevalê hêja. Hawlatiyê hêja, wellahî we billehî we tellehî vê gavê mala Barzan hez ket 300,000 gencên Kurdistanê biçine Ewropa û biçine dervey welatî. Çunkî serhildan dê li ser destê hewe ête kirin, yêt nerazî hûnin, yêt parê hewe tête xwarê hûnin, xwarin hûnin, yêt zilm û zordarî li hewe tête kirin, babêt hewe ne û hûnin. Lewma jî neçine ji dervey Kurdistanê. Dervey Kurdistanê jî û Ewropa ne parekî kêm tu dê gehî û tu bigehiye vê dirkê jî ew heq û hiqûq nemayne li Ewropa ev ê di berîkê heyn. Bawer biken, bawer biken ev gotina min ne ji bo hindê ye ku ez bibime rêgirek bo hewe nexêr, belê wellahî we billehî we tillehî hûn dê bine egerê dilxweşkirina mala Barzanî û mala Talebanî. Ev e karekî gelekî ne baş e û vî karî ji min qebîl biken, ji min werbigirin ku hûn ne derkevin û di nav xwe ya welatê xwe de bin, bi rastî jî ev karê yê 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 hûn diken û vê hizra hûn diken wek genc ne karekî dirust e, ne karekî rewa ye, ne di mesleheta miletê Kurd de ye. Tu temaşa bike li Kurdistanê eger tu hizrê xwe bikey Di di vê vê Kurdistana hosaya zengîn de di vê ser erd û bin erdên Kurdistanê yên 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 zengîn û û û û petrol de ku hemî zêr û zîv e stranê pê adîne gotin berî sed sala eyb nîne kak Mesrûr xelkê Kurdistanê yê hejar bîtin. Eyb nîne kak Nêçîrvan Barzanî xelkê Kurdistanê yê bêmûçe bît û nan nebît bixotin. Eyb nîne, şerm nîne, çi wijdan qebîl ketin, ev xelkê henê yê ku milyoneka şehîda day keft ev vî kirasî da û eve halê wan bîtin. Wellahî we billehî we tillehî hevalê telefona min dikin kak hîvî sed dolara 200 dolara bo me firêke eyalê me ji destê me derket. Baş e ma ma ez şêm êkî bi xwe dan kem duwa, sêya, çara, pênca ma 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 êk çêtin miletekî 5 milyon mirov 7 milyon mirov xwe dan ketin. Ma ne şerm e hîn vî xelkî wisa rezîl ken. Ew mamostayê 40 sala xizmet û kar û xebat kirî û ew ew fermanberê yê 40 sala fermanber evrûke xanenişîn jî bibîtin hewe xanenişîniya wî ya qutkirî û hewe rizqê eyalê wî yê birî guneheka mezin e şermizariyeka mezin e lê ev karê henê û ev tiştê tenê ne ku hîviyeke em şewet keyn. Ne xêr, belê ev kar û gotinêt min hişyarbûneke ji bo xelkî. Divêt ev xelkê henê hişyar bibîtin, rabbîte ve netirsît. Tu ji çi ditirsî? Ji mirinê tu ditirsî? Tu rojê sed cara beramberî kiça xwe û kurê xwe yê şermê ji xwe dikey û tu yê ditirsî. Tu rojê sed cara yê li beramberî jina xwe şermê ji xwe dikey, 10,000 tenînin tu bide jina xwe biçîtin tiştekî bo mala xwe bikirîtin. Ev e hemî di bin sîbera vê hikmeta diz û gendel û zalim da. Lewma jî divêtin hîn rabine ser xwe, lewma jî divêtin hîn xwe hişyar ken, lewma jî divêtin hîn hîn hizrekê di xwe da biken, pêdaçûnekê di xwe da biken, lewma jî divêtin em pêk ve harîkarê di êk bîn ji bo nemana van diza, van gendela, van bêqîmeta, van qumarçiya, van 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 kesên ku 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 şola wan îne miletî bi rê ve ben. Ma çêdibîtin Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî bi vê hemî sedeha milyarê dolara ji miletî bidizin û serok û rêber bin û bêşermî bêne ser televîzyonê û bêjin yanî hemî tiştekî jî salihê xwe da û bersivê teyin û diken û dibêjin. Yanî bi rastî jî tiştekî gelekî şerm e, gelekî eyb e lê divêtin em hişyar bîn, divêt em rabîne ser xwe, divêtin em bibîne yek dest, divêt em netirsîn, divêt em şermê nekeyn, divê kesê zana rêkxistinê biken, mamosta rêkxistinê biken, divêtin em pêk ve rabîne ser xwe û em van diz û gendela ji nav xwe derbêxîn. Divêt em van diz û gendela di nav xwe de nehêlîn, şerm e ev e serok û rêberêt me bin, şerm e ev ê tenê me bi rê ve bin, şerm e ev ê tehosa me birsî diken û em bêdeng bîn, şerm e mûçêt me nedene me û me kirêdar ken, me qerdar ken, me deyndar ken û em bi rê ve bîn. Evana hestê netewî li dest me nehêla. Evana hestê qewmî li def me nehêla. Evana hestê kurdayetiyê li def me nehêla û em bêdeng în, eybeka mezin e. Evana alayê Kurdistanê li pêş çavê me yê kêm kirî û rezîl kirî şermeka mezin e. Bo em bêdeng în. Şerm e hîn bêdeng bin, eyb e hîn bêdeng bin. Rabine ser xwe. Serhildanê bikin dijî van diz û gendela, her ne ser meqerata, her ne ser polîs û asayîş û parastinit yê diz û gendel û cerdeçî û emî ew in evê robota şo dikin. Tirsinok in, pîstirîn kes in. Hemî dibê miaş in, xir di guhdariya hewe kin. Çi milet wekî miletê me bi ciret û paqij û bijîntir nîn in. Ez nizanim boçî em hinde vê serşoriyê qebîl dikeyn. Boçî em narabîne ser xwe? Boçî em em pêk ve li van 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 diz û gendela narabîn û û em waş welatê xwe derbêxîn? Rastî jî rastî jî eybeka mezin e. Eva li Kurdistanê tête kirin ne gendelî ye. Eva li gel me tête kirin ne gendelî ye. Eva li eva li gel gel fermanbera û pêşmergehî û û û mamosta tête kirin û û xelkê Yê zankoyê xilas ke tête malê dibîte çayçî û tête malê dibîte xulamê yê mamê pismamî û ber destgê wê henê heta pişê dixwe bi xwe dan ke zankoya xilas kirî. Eva li Kurdistanê mala Barzan û mala Talebanî ke ne gendelî ye. Tiştekê dî ye dê vê gavê bo hev bêjim. Demê demê dagîrker diçine ser miletekî û miletekî dagîr dikin û xwe disepînin û destê xwe dane ser wî miletî, Ew milete hemî dahatiyê vî miletî, hemî serwet û samanê vî miletî, hemî pare û milk û emlakê vî miletî bi xwe dikêşin, ji hizar dolara deh dolara li wî xelkî sarif dikin. Lewma jî eve dibêjine vê, eve dibêjine vê pîrekirina mileta, eve dibêjine vê pîrekirineka rêkxistî, eve yê me pîre dikin. Eve ne gendel in. Eve dibêjine vê en-nehbul munezzem. Eve dibêjine vê pîrekirina rêkxistî. Nehbul munezzem ew e wextê xwîndarê wana têne ser du milet xwîndarê têk bin, ew miletê xwîndar bêt ser wa da dagirît û milk û mal û emlakê tu wa bînît û bistînîtin ji sedê êkê jî nîşana detin. Evê te dijmin in, eve ne kurd in, eve evê tenê şêx in. Şêx ji kî ve kurd in? Kurda ji kî ve şêx hebûyîne? Her kesekê bêjît ez şêx im ew ne kurd e. Çimkî nav kurda de, isolê kurda de, eslê kurda de, koka kurda de şêx ne kurd in. Çi cara kurd şêx nebûyîne. Lewma jî evê tenê jî ne kurd in, lewa dilê wa bi kurda nasojîtin. Evê tenê divêtin ji Kurdistanê derkevin bi serhildanekê bi tenê divêtin em xwe xwe ragirîn û em destê xwe bideyîne nav destê êk da van diz û gendel û qumarçiya ji nav xwe derbêxîn. Bi rastî jî eybeka mezin e, bi rastî jî şermeka mezin e em wisa di bêdeng bîn. Heta kengî em dê di bêdeng bîn? Boçî em di bêdeng în? Ma me çi heye em di bêdeng în? Çawa serwet êk 10,000 dînarê te bixwtin tu yê amadeyî biçî wî bikujî? Da dehezarê xwe jê jê bistînî çunkî tehdayî li te diket û nadete te. Yê te heyîn jî û nadete te. Ka boçî ev bi sedeha trilyonêt me yê dolara, milyarêt me yê dolara yê diben û em bêdeng în. Ma ne eyb e, ma ne şerm e. Ma ne vêt em jî rabîne ser xwe. Bi rastî jî vê dirkê tu temaşa bike ew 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 kesêt me dengê xwe dayê, ew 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 perlemanêt me dengê xwe dayê. Bi rastî jî yanî li vê dirkê heger ez pêşniyar kem bêjme bêjme Mesrûr Barzanî Bijmi şîna van 111 perlemantera tu bû çî wekî wekî Qeterê wextê Hisarê ketiye ser Qeterê tu bû çî şîna van 111 perlemantera 111 çêla nax xwe dankey 111 çêla bi xwe danke ev ê salê du ca dizên ev ê salê du ca bizên dê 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 berhemê wa zêde bît û em mihtacî şîrî nabîn û memeleka elbana dê vekeyn û dê me penîr hebît û mast hebît û lorik hebît û sertîk hebît û qeymax hebît Ev e çi? Ev e çi çêl in te kirîne perlemanî ve ku cur'eta ji 5% vana cur'eta zelamîniyê li defnîne. Hemî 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 pêk ve ji bo miaşiyê çoyn du du melayê pîç û pelaçe ku li Ewropa ez navekî bê seroberê dane ser ez ez şerm kem vê dirkê da bêjim mela biçîte ser mînber mînbera Xwedê û pêxembera di mizgeftê da pêlît ji bo çar filsa mela biçît det mînbera Ya perlemanî da ma ev melaye dê bo miletê Kurd çi ket? Ma ne eyb e hîn mela bikenet perlemanê Kurdistanê da. Ji ber vê çendê jî min divêtin. Ew pêşniyare bo te Mesrûr Barzanî eger te divêt îqtîsadê me pîçekê bi qoyat bît ewî perlemanî 111 perlemana wa xizmet û filan û bêvan ji wêrê dervexe 111 çêla tê ve xwedan ke. Tu şê cê 1111 çêla jî tê ve ye. Xwedan ke û du şivana gavana dane ber bila bo me şîrî bidoşin kena mast û qeymax û bidene me. Dê gelek mifatir bît ji van bê rêzêt me hewe dengê xwe daye, hewe miletê serşor dengê xwe daye, çunkî eve axa ye, kurê axa ye, xayîn e, cerdeçî ye, enfalçî ye, mirovekî bêqîmet bû, mirovekî dijî Kurd û Kurdistanê ye, lê çunkî kurê axa ye gundê min e, dê dengê xwe demê pa bi demekê, deme yekê doskî ne, deme wê he ku mamostayê zankoyê ye nexêr, dê deme kurê axayê dê bixwe. Dehere, kurê axayî ço mela ço û halê xwe bibîne. Bîra hewe baş têtin. Bîra hewa baş têt wextê min live venedikirin hingê min bi nivîsan sala 2009 û 2013 û 2018 û aha ev rûke jî ez ê dibêjime hewe min hingê berî 11 sala 12 sala digote hewe hîn dengê xwe bidene kê bidenê bes nedene Partî Demokratî Kurdistan li devera Badîna. Hewe ya ji hewe ve ez xwîndarê devera Badîna me. Ya ji hewe ve ez xwîndarê mala Barzan im. Ya ji hewe ve ez dijminê mala Barzan im. Min digote hewe dengê xwe bidene kê bes nedene partî û mala Barzan. Hewe guhdariya min nedikir. Belê mala Barzan hîn xapandin, melayê hewe înan û axayê hewe înan da hewe bixapînin û da hewe bikene bikene kole di bin destê wan ve û da rêka hewe û dengê hewe bi xwe biben û wan endama bo bêqîmetiya xwe bo dengdana xwe êkê wekî Soran Omer ku mafê hewe dixwast ji Perlemanê Kurdistanê derbêxît. Bi rastî jî eyb e, şerm e, kêmatî ye ji bo me em dengê xwe bideyne wî axayî ew ê gundê me xirab kirî. Deyne wan Refîq Hizbiya ew ê birayê me îxbarî lê kirî û îdam kirîn. Mam û pismam û filan û bêvanê me. Te zan ya ne? Tu temaşa ke li vê dirkê xaleka geleka bêrîmet û bêqîmet ya hey. Li seranserî Kurdistanê eger tu hizrê xwe bikey, here sendîka hunermenda, here sendîka pala, here her sendîkayeka tu biçiyê, here yekêtiya nivîsera de hizb tê de deselat e. Û hizb tiştê bixwazî tu wê dike. Ma hizb dê çi ket? Bi tenê dê te paş êxît. Çing tenê dê te kete kole. Çing tenê dê te nezan ket. Tenê dê te bêqîmet ket, dê te bêqedir ket. Lewma jî ev karê hizbî divê dest jê bête berdan dam û dezgehên yên rojane yê sendîka hunermenda, sendîka pala, sendîka ya ya nivîser û û rojnamevana de, sendîkayên sehafê de hemî cihekî de eger tu hizbî nebî, tu partî nebî, tu barzanîperest nebî, Tu nanî naxwî. Ev jî bi rastî jî guneheka mezin e li gel vî xelkî tête kirin û li gel vî miletî têkte kirin. Rastî min li vê dirkê de rexnek ya hey û ez hez kem ev rexna min li pêşçav bête wergirtin ji layê rêveberiya Paşkeft û moçe evên evên yên vê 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 tecemûê bi rê ve diben ka ew kî ne evên behsê pisyara paşkewt û moçê dixwe dikin. Min tlayfekî berî vê gavê jî da ya gotî û dê vê gavê jî bêjim. Birayê di berêz, çavê min, riha min, mamostayê berêz. Ew daxwaza tu dikey ya xelet e, tu daxwaza moçê xwe dikey û tu daxwaza paşkeftê xwe dikey. Daxwaza moçê te û daxwaza paşkewtê te kêşêt me çare naketin. Wate tu yê berjewendiya xwe diparêzî wekî wekî mamosta. Wate tu bi tenê yê pisyara heqê xwe dikey. Belê tu nabêjî 600 hezar birmîlêt naftê yê çine ji derve û mala Barzaniyê dizin û yê dixwin û yê vedişêrin û hema serê me yê şor e û çavêt me jî dişorin û em bêdeng în. Here pisyara 600 hezar birmîlêt naftê bike di miaşê te bi xwe yê te dan çavê min riha min. Here pisyara ya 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 dahatiyê Başmaqê û Xanzadxanê û û û Îbrahîm Xelîl û Hacî Emran bike hema miaşê te bi xwe dê te dan riha biray. Pêdivî naketin tu xwepastînî. Çi xwepîşandanê silmî jî neke ji bo xwepîşandanê bikeyî ji bo paşkevtî an ji bo moçeyê eybeka mezin e kêmatiye. Herin rêkxistinê bikin hîn mamosta ne. Hûn fermanber in, hûn parêzer in, hûn endazyar in, hûn kesê jîr û zana û têgehiştî ne. Herin rêxistinê bikin, vî miletî organîze kin, destê xwe bidene nav destê êk û layenekî ve xwe girêden, layenekî bêyîlayen yê serbixwe û yê net yê opozîsyon û bibine opozîsyoneka xurt û serhildanekê bikin. Nebêjin piştî sê rojê dî em dê xwepîşandaneka silmî keyn. Serokê xwepîşandana te dê te girtin. Êkê wekî bedelberwarî dê te girtin, dê dev û difnê tû jî şikênin û hewe hemiya jî serê xwe şor kir û hîn şinet malê dixwe ve. Ib tinê yê yê li ser bedelberwarî nivêsayo axiftî kî vîdoskî bû. Tlayfê jî da min got û nivêsanê jî da. Belê şerm e, demê hevalê hewe tê te girtin, kalkîrê hate girtin, birekîrê, şnîka herin li wêrê serhildanê bikin, ne xwepîşandanê bikin, bila serê te bête şikandin, bila bila te bikujin, dê eyalê te rehet bî, dê mamê te rehet bin, dê cîranê te rehet bîtin, tiştekî hey Eybeka geleka mezin e, şermeka geleka mezin e li devera Badîna ya berbelav e. Vê gavê bedelberwarî bigirin bila biçin bikujin, êkê doskî li re dibe dê bila ma min çi eleqet pê ve ê dîrê min e hema bila bigirin. Bû, bû, bû bigirin. Ma bedelberwarî çûye daxwaza mafê xwe kiriye nê tu jî mamostayî daxwaza mafê te jî ya kirî hey xolî bi te wer boyo. Dê here berevanî jî ji wî bike nê wî berevaniya ji te kirî û wî ya xwe kiriye qurbanî bo te. Bo tu yê bêdengî, bo te şole pê ye. Pa kî dê kêşa te çare ketin? Kî? Pa kî dê te te ji vê belayê xilas ketin? Eger tu temaşa bikey, dizî û gendeliyê di va mirov heger behs jê biket xilas nabin. Heta em sibahî jî ez şêm bo hewe behsê dizî û gendeliyê di van diz û bêqîmeta bikem. Belê li dîmahîkê xalek ya giring e çara serê me, çareseriya me hemî yek xal e. Ew jî divêtin em xwe organîze keyn berev serhildanê biçîn. Divêtin em berev serhildanê biçîn, divêtin em xelkê xwe zana keyn, jîr bikeyn, têbigehînîn, deynesîn dê ku sirra me aşkera neketin û wana bo saeteka destnîşankirî û ya veşartî pêk ve rabîne ve û li serhildanê bikeyn dijî van diz û bêqîmeta. Evên henê ne kurd in, evêt henê dijî hizr û bîrêt me ne, evêt henê dijî hestê me ne, evêt henê dijî kurdayetiyê ne, evêt henê em rezîl kirîn, evêt henê em firotîn, evêt henê yê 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 me talan dikin, evêt henê yê me bêqîmet dikin, evêt henê yê me yanî tu temaşa bike kesekê wekî Umêd Xoşnaw, tu zanî Umêd Xoşnaw çi dibêjîtin? Hemî bêqîmet ya xwe ve. Umêd Xoşnaw dibêjît Her kesekî ew wez'a bedil niye ba Kurdistan be cê bihêlît bê qîmet. Ser şor. Kurdistan milkê deyka te ye heta tu her kesekê ev wez'a dilî nebîtin ku bêtin Kurdistanê bi cih bihêlîtin û bi çi sîfet tu kî û tu çî û vê bêqîmetiyê tu diaxivî Kurdistanê bi cih bêlîn û bo kê bi cih bêlîn. Yanî bi rastî jî temaşa bike birayê min ê berêz. Hûn hemî di bêdengin ser va bêqîmetiya. Eybeka geleka mezin e. Bi rastî jî kêmatiye bo em bêdengîn bo. Bo em bêdengîn. Bo em nerabîne ser xwe. Bo çî em rêkxistinê nakeyn dijî van kesa. Xelkê xwe ava keyn ava. Heta xelkê xwe me ava nebîtin, ez nabim sibahî serhildanê bikin. Ez nabim duzbe serhildanê bikin. Saleka dî dê keyn. Bes dê xelkê xwe ava keyn, dê çawa ava keyn. Vî miletî divêt ava keyn çawa. Dê bo hemînakekê bijim, dê babetê xwe bi dîmayî kînim. Kesekî li nav hedîqekê, li nav baxçekî dixwand. Kurê wî yê biçîk du sê sal ye îs'aca wî dikir, çar pênc sal ye îs'aca wî dikir. Ewî jî rabû çi kir, ew cerîda wî dixwand ya xwandî, parçek jê vekir ber perek, dirand kire çar parçe, pênc parçe û havête ber. Gotê dê here kurê min here wê kaxezê lêk de, her gaveka te ew xerîta alemê li ser rexekî bû. Gotê her wextekî te ew xerîta alemê ya cîhanê ew plane lêk da paşî were dev min di parekî de me te. Piştî pênc xoleka kurê wî hat xerîta davê ya alemê hemiya dana berik û ya dirist e. Temaşa kirî got babo deyka te harîkariya te kir gotê ne. Kê harî te kir gotê min çêkir gotê te çawa çêkir gotê bab mirovek rismê mirovekî heykelê mirovekî li ser pişta vê cerîdê bû ew heykelê mirovî min lêk da û ew mirove min ava kir dinya bi xwe ava bû. Lewma jî divêtin em xelkê xwe ava keyn, wextê xelkê te zcîr û zana bû, ev serşorê te nabine serok û rêber û serkirdê te. Demê kuley kulatiyê de êkî bendê wî kitêb dixwandin. Wextê ji seferê hatiye ve sehkiriyê bendê wî yê kitêba dixwînît. Ew kitêbe hemî parçe parçe kirin, bendê xwe kire nîvekê de, bendê xwe bi kitêb vesot. Boçî? Çimkî gotî eger bende aqil ket û xwand dê zana bît, eger zana bû nabîte kwîle li bin destê min. Lewma jî divêt em xelkê xwe ava keyn da em mafê xwe bistînîn. Lewma jî divêtin em xelkê xwe ava keyn da em ji bin vê zilm û zordariyê derkevîn. Ez çavê hewe maçî dikem. Spas û rêzêt min bo hewe li hîvya min bin heftiya bêt û hemî heftiya carekê jî dê di xizmeta hewe da bim layfekê dî û gelek pêzanînên dî yêt heyn û li ber destê min heyn bes min divêtin ez wextê hewe demê hewe gelek negirim heta heftiyeka dî ez hewe teslîmî Xwedê dikem Xwedê hewe parêzît demekê xweş şeveka xweş bo we.